Astê nakokiyan di navbera Rûsya û Tirkiye de roj bi roj bilind dibe. Piştî ku welatê Tirkiye armanca balafira Rûsya leşkerî kiribû ji berî demekî. û ji ber wê yekê Serokê Rûsya Vladimir Putin Tirkiyeyê tuhmetbar dike ku ew petrola rêxistina Daişê ya terorîst ji wan dikire. û ji ber wê axaftina Putin, Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di Kongrekî Rojnamavanî de piştî ku bejdar bibû di jivîna lûtkeya Netewên Yekgirtî ya Keş û Hewayê li Parîsê ragihand ku Putin tu belge bi destê wî de tunene eger rast Tirkiya petrola rêxistina Daişê ji wan dikire û got ew tuhmet tu rastiya wê tune ye û serbar kir ku cîhan hemî dizane Tirkiya petrola xwe ji kî dikire û çawa bikartîne û tekez kir ku eger axaftina Putin rast be ew amade ye ku dev ji serokatiya Tirkiyê berde û got ew nizane eger Putin jî amade ye dev ji kursiyê serokatiyayê Rûsyayê berde yan na. Her li ser mijara nakokiyên Rûsya û Tirkî, rejima Esed jî ji aliyê xwe ve daxuyaniyek bilav kirin û tê de ragihandin ku Tirkiya sedema serekeye ji bo durustbûna rewşa xirab li ser hêla sînorî ji aliyê Tirkiye ve. Herwiha berdevkê serokatiya çekdarên rejima Esed di hevdîtinekî televîzyonî de ragihand ku hemahengiyek baş di navbera Tirkiye û rêxistina Daeş de heye û dibêje hikûmeta Tirkiye dema ku dixwaze çekdarên Daişê derbasî Sûriyê bikin, elektrîkê qut dikin. Daxuyaniya rejima Esed herwiha Tirkiya tuhmetbar kir ku ew hemî hewlên xwe dike heta ku çekdarên Daeş derbasî Sûriyê bibin. Herwiha li gor agahiyan ku ji dema ku Tirkiye armanca balafira Rûsî kirî, rejima Esed nakokiyên di navbera Rûsya û Tirkiye de di berjewendiya xwe de bikartîne û heta niha nehatiye zanîn eger Rûsya û rejima Esed hemahengî di navbera wan de heye ji bo gurbûna milmilaniyê bi Tirkiye re yan na. Zeyd Hesen, Ark.